Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên ezîz, em dîsa di bernameke nû de em li pêşberê we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev bide. Em li ser eqîda Îslamê xeber didin. Dersa me li ser eqîdê ye. Mesela dersa me, qoniya dersa me jî ev e, Li ser îsbata ku Rebbekî vê alemê heye, em em li ser wê xeber didin ku ev alem aha ne bêxweyî ye, Rebbekî wê heye, Xaliqekî wê heye. Ev alem ji ber xwe ve nehatiye wicûdê, ne mimkin e tiştek jî ji ber xwe ve were wicûdê. Ev nîzam û întîzama vê alema ha Rebbekî çêkiriye, navê wî jî Allah e, Xaliqê alemê kaînatê tev ew e. Dî me dersa xwe yî bihurî de me ev ew kir, yek jê me got ew Rebbê ku her tişt xuliqandiye, tiştê mewcûd ane hene tev mexlûqê wî ne, wî ew xuliqandine û yek ji me got rê nîşanî heyata wan daye. Yanî wê heyata xwe li ser wê vê erdaha çawa bidomînin, Xwedê Teala Celle Celaluhu ew elimandine. Îdî hinek tişt fitrî Xwedê Teala Celle Celaluhu wan hey û heywana mesela dielimîne. Hinek tişt jî hene bi ders û telîmê ne. Xwedê Teala piştre ji însana re pêxember şandine, rê nîşanî wa daye, ders û telîm daye wa. Îdî gelek ê heywana ekser Ne bi ders û telîmê. Ê heywana ji xeyrî însan, heywan evana bi ew kê ne. Yanî fitrî hê berî ji diya xwe re biweldin, hê di nava diya we de Xwedê Teala ders û telîm daye wa, berî wa bîne ser vê dinyaha, Xwedê Teala ders û telîmek daye wan. Û bi wî şeklê ha wexta ji diya xwe re diwelidin, zanin wê çi bikin. Ji wî çaxê heta bimirin wê wê çawa li vê dinyaha bijîn, wê çawa heyata xwe bidomînin wê dizanin. Ji ber vê mesele meriv gelek mîsalê va tişta hene ku ev tişt berê dielimin. Mesela ana însan têşka mesela çîçka werdekekî çawa ji nav hêkê derdikeve berî avê bibîne jî Gava ku ji hêka xwe derdikeve dernakeve berê xwe dide avê. Zane ciyê heyata wê av e, di avê de dijî, ji ber wê tedî berê xwe da avê. Çawa ku digihîje avê jî soba berî zane. Çawa digihê avê heme dinêrî ecemîtiyê nabîne, nakişîne, soba ye, soba beriyê dizane, heme li ser avê eynî wek diya xwe dimeşe, wek diya xwe mesela diçewt tê. Mesela ev gelek ji mesela ev req hene, reqê mesela nava avê de berî ku diya wan di nav qûmê de koncalekî dikole hêkê xwe dixiyê de û piştre wê qûmê bi ser hêkê xwe datike û diçe. Irtîbatek di nav dê û di nav wan hêka de namîne. Ema ew hêk zemanê wê heye, Xwedê zemanek teyîn kiriye, temamê reqa Yanî wek hevdu zemanê wa, gava ku zemanê wê hat te dî kî ew ew ji nava wê hêkê hinek çêlîk derketin, çêlîkê reqa û te dî derketin û hemen qûm ji ser xwe avîtin û serê wa ji nav qûmê derdikeve dernakeve, ji hêka wan serê wan derdikeve dernakeve ber bi terefê avê baz didin. Ber bi terefê ber bi terefê bejê naçin, ber bi terefê avê ber bi terefê behrê diçin. Ê ev jî tebî delîl e ku dêmekî di wir de yekî ew hîn kirine ku wexta hûn derkevin ber hûn ê avê ne, hûn aîdê avê ne, hûn ê di avê de bijîn, av jî li filan terefê we ye, li filan ewkê ye, bi hemen çawa derdikeve dernakeve berê xwe Ber bi behrê ew diket, çewê dirê, berê rê hatiye nîşandan ji wa re û ji wa re hatiye gotin, Li derve tiştê ku we nêçîr bikin bixwin hene. Wexta hûn derketin derneketin gere hûn bilezînin, hûn zû bigihine avê. Eger hûn zû negihine avê, hûn riya xwe şaş bikin, bi cîne dî ve herin, hûn ê bine xwerê wan nêçîrvana, ew nêçîrvan heywan bin, wekî dî bin, teyr bin, wê we bixwin. Ji ber wê çawa ji hêka xwe dernederdikeve, dernakeve, hemen ber bi terefê behrê, bi terefê avê baz dide, dilezîne û bi wî şeklê hanekê heta ku xwe digihîne tebî avê. Vî şeklî yanî her heywan, tebî di vê mewzûê de di van ewkê belgesela de gelek tiştê xerîb û ecêb hene. Wexta însan lê binêre li wa belgesela binêre gelek elametê ezameta îlahî hene ku berî ev heywan bixuliqin Xwedê Teala Celle Celaluhu hê berî wene vê dinyayê ders û telîm daye wa wê heyata xwe çilo bimeşînin û roja ewil çi hîn kirine heta dimirin jî yanî ekser ew e. Yanî tişt ne hinek heywan wek papaxan mapaxan tişt ne wisa besît însan bi wa bidin hînkirin jî ekser heyata wan tiştê ku hê wexta ji diya xwe re çê dibin di nava diya we de çi ders û telîm Xwedê daye wan heta bimirin jî ew e wî şeklî çi ji wa re lazim be Xwedê Teala bi wa daye hînkirin. Ema ê însan ferqlî ye hinek tiştê wî wilo hene Hinek tiştê wî hene ku di fitretê de elimiye, hinek tişt jî hene bi ders û telîmê ne ev ya heye. Mesela tiştê ku di fitretê de heye, sebiyek gava ji diya xwe re çê dibe hemen çavê xwe li mesele li çiçikê diya xwe xwe digerîne. Li pêsîra diya xwe çavê xwe digerîne. Çawa diyayê pêsîrê dixe devê wî heme dimije. Ha demek berê hatiye wî hatiye telîmkirinê ku tiştê ku tu vêga bixwî şîr e, ew jî di pêsîra diya te de ye. Tevî çavê xwe lê lê bige, devê xwe lê lê bigerne ku kete devê te jî bimisqe, bimije lê. Bi wî şeklê hanê yane ew mijandin ku dimije çunku nemije ew şîr nakeve devê wî. Gava divê bimije ji ber wê heme tu dinêrî dimije. Demê yekî wî elimandiye ku gere tu bimijî. Yana ew sebî yanî ne diya wî jê re dibêje hê berî diya wî jê re bêje ji xwe diya wî jê nabê bimije zaten pêş serê ewil de ew dimije lê. Vî şeklê hanê gelek tişt di heyata însan de jî fitrî ne Xwedê Teala pê daye hînkirinê. Gelek mesela tiştê wilo hene di fitrata însan de Xwedê Teala di xulqandinê de pê daye elmandin. Hinek tişt jî hene ew kin, hinek tişt jî hene bi telîmê ne. Wî şeklê ha ê însan bi telîmê bi dersê merhele qet'e dike pêşve diçe yanî heta ilmekî ku nayê hed û hesabê dikare bielm bielme xwe tela û qabiliyet dayê de lê ji xeyrî însan ev heywanê dî newlo ne. Ji ber wê ev jî zaten delîlek e însan xweyî rehekî ferqlî ye ji van heywanê dî. Yanî haşa hinek însana weke vanê wek Darwîn, weke evrîm teorîsî ku jê re dibêjin haşa gotine însan işte ji va heywanê dî ji meymûnê çêbûye, meymûn jî jinekê dî çêbûne wilo tiştin ev gotine merhele merhele însan hatiye vê seviya ha filanê evana tev hîkaye ne tev virin çîrok in. Tiştekî bişe çunku ti tiştek nav însan û heywana de ewkekî muşterek Tune ye ku ji xeyrî rihê wan heye, rih rih de muşterek in. Wekî dî tişkî wan muşterek tune. Tu meymûnekî tu bi sala, bi sedsala tu dersa wê bêjî nabe alim. Yanî ama însan zarok e gava ku tu jê re dibêjî heme bi serê dikeve heme newk dibe. Ê heyw heywan ew ewk ji wan re tune ye. Yanî di her tiştekî de yanî di wan de ferqeke mezin heye. Mesela ê te heywan nakenin. Ken ji heywana re tune ye. Ama însan Xwedê Teala wî ji diya wî re çê dike çê nake dikene jê re ken heye. Wî dî wekî dî meriv ferqê neqeba însan û wan hey ew ka bi ji nayê hed û hîsab. Vana tev hîkaye ne çîrok in. Ji xwe re li gorî tefekur kirine li gorî eqlê û ew ew ka xwe wilo kirine. Ama ê me ilmê me ne ji Ji vir de wir de ilmê me ji wehya îlahî ye, ê ku xaliqê ku însan û heywan çêkirine, ilmê misilmana ji wê ye elhemdullah, Rebbê ku em çêkirine em elimandine ka em bi çi şeklî çêkirine ve em çawa çêkirine ewî em elimandine. Ji ber gotiye min weş axê xuliqandiye û wî şeklê ha min reh xistiye. Îşte ewil însanê ku ewil min xuliqandiye navê wî Adem e, min ji axê xuliqandiye, min reh xistiye de, vî şeklî min ilim dayê, min zanebûn dayê felan bêvan me re tev tarîf tarîf kiriye. Ji bo wê em ji Rebbê xwe bielmin daha çê çêtir e ku ji va însanê ku bi eql û texmînê xwe tişta dibêjin û gelek jê jî hinek hedefine wa hene. Yanî ne wisa xwediyê niyetê baş in, hinek hedefê wa hene dixwazin bi eqlê însana bilîzin ser ser mesela însana dixwazin menfeeta ji xwe re bi destê xwe xin. Wekî dî em guhê xwe bidine Rebbê xwe, çêtir e ku em guhê xwe bidine van çîrok û hîkayeyê vale. Yek jî ev alema cemadat a. Mesela alema bê reh weke kevira, weke van mesela hesin, kevir, va tiştê ku reh di wa de tune ne. Mesela vana jî meriv dibê qey tiştekî wisa besît e, tiştekî tê de senetek tune ye, tişkî wisa hema yanî ne tiştekî ku yanî tişkî besît e, meriv wisa zan dike. Halbukî ne wilo ye. Mesela Ev di heyû ev kevir û ew vana ji ku ji war dibe atom, zerre, bi erebî ji war dibe zerre, bi tirkî dibe atom, ji van atoma çêbûne, ev atom jî ewk in, evana jî ji ewkê yanî di wan de jî tiştî xerîb hene, ew jî ji gelek tiştî daha piçûktir çêbûne. Yanî ku meriv bi van aletê ku tişta mezin dikin, mikroskop ku ji wan dibêjin, meriv çiqa jî li wa binê re ewk bike, meriv belkî bi şeklekî zor meriv ferq dike va tişt va tiştê ha. Yanî ev kevirê hanêkê jî di nav wan de di ne ji zerra çêbûne, ew zerre jî ji hinek tiştî diha hûrtir çêbûne, ji wan re dibêjin elektron, nutron, proton wesair li ser gelek navê wa hene. Tebî ev ne saha me ye, saha Yanî hinek hinek me însanê dinê ne. Em ji kîtabê wan dixwînin ew wilo wilo dibêjin. Gelekê ku va tişta dibêjin jî yanî gelek ji wa ê ne misilman jî hene. Mesela ê misilman jî dibêjin ê ne misilman jî vî tiştê dibêjin ev tişt ne muşterek in. Vî şeklê hanêkê yanî di nav wan atoma de jî di nav wan çekirdekê atoma wan Ew tiştê ku atom jê çêdibin, proton, nutron di nav wan de jî nîzamek û duzenek heye. Yanî dibêjin weke ev nîzama neqaba rojê û van stêrê gezegen, stêrê seyare ku di nav wan de çawa irtîbatek heye, duzenek heye, nîzamek heye, eynî di nav wan ewkê de jî a proton û nutron, elektrona evê ku zerre jê çêdibin, atom jê çêdibin, di nav wan de jî nîzamek heye. Ew jî dendikeke wê heye, dendikeke wê heye di nîvî dê ye, weke roj çawa di nîvî dê ev stêrê dî tev dora wê diçin û tên, ew jî wisa Nutron ewkeke wê di nîvî de ewkek wê wê heye, merkezke wê heye. Ev tiştê dî jî proton û wanê vê dî jî li dora wê dizîvirin. Nîzameke xerîb tê de heye. Îdî ev cismê weke van kevir û wav û kûf tev ha ji wan atoma çê çêdibin. Atom jî ji wan proton û nutrona wan çêdibin. Îdî ev tebî em di va saha de ji ber ku ne saha me ye em tê de xeber din belkî em tiştê Em mesele şaş jî bêjin. Belê kitabê va ulema a de ku me xwendine bi vî şeklê hanekê yanî ew jî tiştekî xulqandina wan senetekî xerîb tê de heye. Ku temamî kaînatê rabe, temamî ulema û zanayê dinyayê fabrîqê xwe ewkê xwe li hev bicivînin nikan vê duzenê çêkin, nikan vê nîzamê çêkin. Yanî karin xirakin lê nikarin çêkin. Ji xirarkirinê re jê hatîne. Lê ji avakirin û çêkirinê re nikarin atomkî çêkin. Lê karin atoma ji hevdu bixwîn bikine jehr, bikine zehîr însana pê bikujin wek van atom bombaya. Ev atom bomba îşte ji wa tişta çê ji wan ew atom texrîb kirine, ew zerre texrîb kirine û kirine halê ku însan pê zererê bibînin. Yanî ji texrîbkirinê re jê hatîne lê belê ji çêkirinê re bi tûn kaînat rabe Nikare mesele tiştekî bi wî şeklî bi wê ewkê çêke. Yanî tiştekî di vê kaînatê de, di vê alemê de ku tê de senet û meharet û huner tine be, tişkî wisa tine ye. Her tişt senetekî xerîb lê heye, kaînat, alem rabe nikare tişkî wisa çêke. Tiştê ku Xwedê xuliqandibe însan nikarin teqlîd mese bikin. Însan nikarin teqlîda Rebbê xwe bikin tiştê ku wî xulqand be ew jî karibin tiştekî wisa çêkin ev ya ne mimkin e. Werhasilî ev jî ewkeke saheke dî ye. Di vê de ulema ev yekî şi'rek gotiye. Gotiye we fî kullî şey'in lehu ayetun tedullu ala ennehu wahidun. Ji her tiştekî re di her tiştekî de di vê alema ha di vê kaînatê de di mexlûqa de de di her yekî de yanî tiştek heye yanî elametek heye ku delalet dike Rebbê vê kaînata ha yekî tenê ye. Ve fî kullî şey'in di her tiştekî de lehu ji Xweda Celle Celaluhu re ayetun elametek heye, delîlek heye, tedullu ew delîl delalet dike, rê nîşan dide, ela ennehu'l wahidu tek ê wahid ê ku tenê şirîka qebûl nake, her tişt ew dike, bi serê xwe dike, bi qudret û ezemeta xwe dike, ew Rebbê kaînatê ye ku navê wî, navê wî Allah e. Î vî şeklê hane yanî çunku ev kaînata ha tev weke saetekî ye, weke fabrîqekî ye, tev bi heve girêdayî ye, di nav de nîzamek û întîzamek heye. Meriv dibê qey ev alema ha ji hevdu veqetandiye, weke meriv dibê qey roj û hîv ji hev veqetandî ne, meriv dibê qey dinya û roj û hîv ji hev veqetandî ne, meriv dibê qey ev dinya me ji van stêr û gezegen û wekî dîtirkê veqetandiye. Halbukî Tiştekî ku ji hevdu bê îrtîbat be, ji hev veqetandî be tune ye. Temamî li alem weke yek fabrîqekî ye, weke yek saetekî ye, weke vicûda yek însanekî ye. Alem tev wî şeklî, tev bi heve girêdayî ye. Tev yanî eger dibêj mesele hinek dibêjin eger ev alema ha piçûk bibe, Ev ger ev alem piçûk bibe wê tiştekî wek însan derkeve jî. Ev însan eger mezin bibe wê bibe weke vê alema ha. Di vê sahê de Rîsalê Nûr Usta Bedîuzzeman Xwedê rehma xwe lê ke gelek dersê mezin daye, gelek keşfiyatê mezin kiriye, gelek gotinê bi hîkmet gotiye. Ji ber wê di saha îmanê de, di saha ezemeta Xweda de Celle Celaluhu ku meriv ezemeta wî fêm bike, nas bike, yanî kîtabeke wek Rîsalê Nûr esereke wisa kêm heye. Em wê jî tewsiye li temaşevanên xwe dikin, li birayên xwe dikin, li xwehên xwe dikin. Kane ba'dul felasifeti yequlune enne aslel kewni qedîmun. Hinek felsefeciya haşa gotine ev kaînata aslê wê qedîm e, kevn e. Ey ji berê ve heye gotine yanî ey ennehu mewcûdun bîla mûcîdin. Gotine yanî bê mûcîdekî ewk bûye yanî ji berê ve gotine hene. Wicûden leyse lehu bîdaye wicûdeke ku jê re serî tine wilo texmîn kirine li gorî eqlê xwe. Wa hadel kelamu batil ama di heqîqeta xwe de ev tiştekî şaş e. Lienne l-kewne muellefun min eczaen, çunku ev kaîna ji hinek eczaa çê çê ji perça çêdibe, we leha eczaun muxtelîfe we sifatun muxtelîfe, gelek eczaê muxtelîfe di vücûda vê alemê de heye, gelek şeklê muxte sifetê muxtelîf jê re heye, yanî ku ne wek hevdû ne, fe minhel barid we minhel har, hinek jê cemidî ne, hinek germ in, we leha we minha sakin we minhel muteherrik, hinek sabit in di merkezkî de sekinandî ne, hinek di hereketê de ne, we minhel kurewî we wel mustatîl, hinek jê girover in, hinek jê dirêj in, we sair yanî we minhel gaz we minhel camid, hinek jê weke gazê ne, yanî weke mesela gaz in. Hinek jê jî cem ew kin cemdandî ne yanî ew weke wek qeşayê ne wek bûzê ne. Wel ma'a hinek jê diherikin îla xeyrî zalîke ji xeyrî vê gelek tişt e minel e'rad mine yanî ji e'rada sîfeta gelek sîfetê wa hene wa hadî sîfatu tetebeddel van sîfeta jî sabit nasekinin yanî diguhirin. Daîmî ev alem di guherandinê de ye. Ne ku li ser şeklekî sabit sekiniye. Tiştekî ku li ser şeklekî sabit sekinî be tine. Daîmî di halê guherandinê de ye. Wel-felasîfetu enfusehum yequlûne inne ma te'terîhil e'radul muxtelîfe la yekûnu qedîmen. Felsefecî bi xwe dibêjin, ev tiştê ku biguherin û sifet lê peyde bibin, sifetek here sifetekî dinê were, a dibê ev tiştê ha nabin qedîm bin, dibê vana hadis in piştre çê çêbûne. Liennehu yehtacu ila mucid mewcudin qeblehu xassehu bihadhe sifatî. Tiştê ku biguhere dême yekî berî wê heye ku wê xas kiriye bi vî sifetê ha va sifeta lê diguherîne. Weke ku yekî tu her roj cilekî lê mesele cilekî jî mesele cilekî ji xwe ke û cilekî mesele yanî benî bêxe. Bi wî şeklê hanê ev dinya ev kaînata hanêkê her roj cilekî diguherîne. Ê tebî vana mirî ne. Yanî ji ber ku rih û ewk û filan û bêvan ji wan re tune ye, te diyana însanek rihê wî heye, kare kirasê xwe ji xwe ke, gomlekê xwe ji xwe ke filan ke, viya mimkin e jê re. Lê ev dar in, kevir in, ewk in, felan in, çiyan e, gezegen in, dinya ye, felan e, vana mirî ne. Di halê mirî de van her rok kirasekî rengekî mese derdixin dikevine rengekî dî, sifetkî ew dikin ji xwe dixin dikevine sifetekî dî. Her roj diguherin, diguherandin di heyata wan de çê çêdibe. Ev delîlekî ku yek berî wan heye wan diguherîne ve ew di di destê qudreta wî de ne. Ew van wî dixe wan tişta dixe wan şekla de. Wan şekla her roj şeklekî diguherîne şeklekî dî tîne. Ji ber vê Ev ya hanekê delîl li ser wê. Îdî dibê îzen fel kewnu hadîthun ev kaînata ha hadis e. Kaînata ha yanî ji berê ve nê tine ye, pişt re hatiye xulqandin. Wel hadîthu labudde lew min muhdith ê ku pişt re jî çêbe gerek jê re yekî ku wî çêke hebe. Ê tebî bîla şek şuphe ê ku vê alema ha çê kiriye ewî xwe bi me daye naskirinê, ji me re pêxember şandiye, eqil daye me û gotiye Xaliqê vê alema hayê ku diguhere, ê ku ji ev alem aniye wicûdê, ez im, xwe daye naskirin ve gotiye navê min Allah e, xwe bi wî şeklî, bi wehyê xwe bi me daye hînkirinê, nas, naskirinê, navê xwe jî, sifetê xwe jî bi me daye hînkirin. Ji ber vê em. Yanî ev jî delîl e ku ev alema hanêkê haşa ji berê ve tine, belkî ev alema ha pişt re bi qudreta Xwedê hatiye wicûdê, hatiye avakirinê. Gelek tebî delîlê tebî dî jî ji vê re hene. Leqed ikteşefe el-ulemâ'u fî hâzâ el-asr el-mewâd el-muşi'a ve hâzihi el-mewâdu leha umrun iş'â'iyyun ey enneha teşu'u ilâ muddetin qed tekûnu qasîre ve qed tekûnu tewîle. فإذا انتهى الإشعاع تحولت إلى مادة أخرى وكان هذا دليلا قاطعا على أن الكون ليس قديما بل حادث إذ لو كان قديما لما وجدت فيه مادة مشعة إذ يكون كل الإشعاع قد انتهى. وإذ ثبت أن الكون حادث فلا بد من قديم أحدثه وهو الله عز وجل. Ev tiştin hene tişewtin. Ronayî diwadê weke rojê. Gelek stêrê wek rojê hene, ew stêr ya agir in. Şu'le didin, ronayî didin û dişewitin. Ev tiştê ku dişewitin rojekî ew ewka wan diqede. Çimku dişewite tiştekî winda dike. Her tiştê ku bişewite hinek tiştekî ji xwe winda dike. Wexta dişewite heta ku ew ewka wî qediya, ew şewitandina wî qediya ji ji madekî dikeve madeke dî. Mesela madekî ana ji madda ewkî mesela ji madda mesela ya agirtiyê dikeve madda dibe xwelî. Ema wexta dibe xwelî jî tiştekî ji wê ew kîlwê wê yî wexta ku berê li serê ye û kîlwê wê yî wexta ku pişt re dibe xwelî ne wek hevdû ne. Di wê kîlwê hinek ji xwe winda kiriye. A îdî ew tiştê ku winda eger ev dinya ji berê ve hebûna vêga her tişt tune bû. Çimku bi trilyon sala, bi milyar sala ev alema hanekê heye û ev tişt dişewitin. Piştî ku dişewitin gerek vêga evana ev şewtiştê û ew madda wan, ew ka wa qediya bûnibûna ve gere alem dîye tiştekî vêga gere tune tune bûna eger qedîm bûna. Ama ji ber ku ev alema hanekê ne qedîm e, mudetekî Xwedê Teala ji mudetekî ve çêkiriye aniye wicûdê, ha îdî Ew mudde wisa eyar kiriye heta kengî wê ev alem bişewite, heta kengî ev alema hewê bimîne mese, yanî zemanek jê re teyîn kiriye, ew gaz û ew ku agir û tiştê ku jê re lazim e, quwet û enerjiya ku Xwedê jê re lazim e, Xwedê li gorî wî zemanê qiyametê ku wê qiyameta vê alemê rabe, heta wisa eyar kiriye, heta ew saet neyê ev ewk naqede. Ha ev delîl e ku ev alem ne qedîmî ye, çunku qedîm bûna gerek ev tiştê madî bi vî şeklî tine bana û wî çaxî weya xwe eger hebûna jî gere vêga qediya bûna. Îdî tiştê ku jê re qedandin hebe nabe ku qedîm be. Tiştê qedandin jê re hebe ne qedîm e, pişt re çêbûye, yekî çêkiriye ku navê wî jî Allah e, Zemanek jê re ecelek teyîn kiriye heta wî ecelî dimîne, piştî wî ditefe wê Xwedê Teala alem xira ke şeklekî dî bidiyê de. Xwedê Teala selametiyê bide me tev de. Dersa me ev dersa me jî qediya û Xwedê Teala tewfîqa me tev de bide ji a heq û rast re. Xwedê Teala me re alîkar be, me ji eqîda baweriya xwe û baweriya pêxemberê xwe û dînê xwe Xwedê Teala me dûr neke, me muhafeze bike ji şerê şeytana xeraba û çunku lewra insan Xwedê muhafeze bike ku li ser kufrê here ebedî ebedî wê di ezabê Xwedê de bişewte. Ger em hay ji îmana xwe hebin, em xwe bi dest însanê şeytan û xerab ve neberdin. Hûn tev di emanetî Xwedê bin. Weselamu aleykum werehmetullahî weberekatuh.